Xalis li pişt te jî qelebalixiyek heye ka behsa bernameyên wê derê ji me re bike. Husên Bayram, Serî de sibeha we bi xêr bê. Em cejna we û ya hemû tevaşanan bi rastî em pîroz dikin. Îro kelecaneke zêde heye hem li bajarên me Mêrdînê wekî dî jî li seranserên welatên me û derve welatên me. Ji ber ku îro cejma cejna Komariyê ye ya 29 Cotmehê ye. Bi rastî me got kelecaneke zêde heye. Serê sibehê ve xwendekar, zarok, ciwan, îxtiyar Ji 70 salî heta 70 salî îro hatine li vê qadê wê îro pîrozbahiyan pîroz kin. Ji ber çi? Ji ber ku îro rokek girîng e hem ji bona welatên me hem ji bona welatiyên me. Bi rastî îro gelek xebat wê êne kirin, gelek çalakî wê êne kirin ji bona ku îro cejna. Ev çû heftîke ku kelecana vê cejnê hebû li dibistana di nav xwendekaran de Çalakî hatine kirin, weke pêşbaziyan hatine kirin ji ber ku xwendekar bêhtir vê cejnê hîs bikin di dilê xwe de bêhtir bala wenakê were ser vênakê. Ev jî kêfxweşîk da ciwanên me bi rastî em goyinakê bêjin. Îro jî nihakê em li qadê ne kêlîkî dîn wê qeymeqamên navçeyê birêz Mehmet Qeya, şaredarên navçeyê birêz Weysî Şahîn wekî dî jîn fermandar wê cejna welatiyan pîroz kin. Li vê qadê belkî bi hezaran welatîn bigihêne hev. Nihakê hê sibeha hê zû e lê belê nihakê ji nihakê de Hûn ku pişt pişt dibînin welatîn hatine vê dirê. Piştî ku cejn hate pîrozkirin qeymeqamên navçeyê ê Midyadê birêz Mehmet Qeya wê çikê wê daxuyaniyekê dê ji bona girîngiya vê rojê wekî dî jîn gelek xwendekar ciwanên me helbest amade kirine ji bona îro ku wan nivîsîna wê wenakê jî bilêv kin wê wenakê jî xwênin li vê dirê wekî dî jî gelek xelata wê ên dayîn ji bona ku xwendekarên me Cejna xwe pîroz kirina, bi kêfxweşî pîroz kirina wê xelatan dine wenekê. Bi rastî em di aliyên werzîşê de jî wekî di aliyên weke vê wêjeyê de jî yanî ya edebiyatê de jî gelek çalakî hatibûne kirin. Ev jî bi rastî kêfxweşîkê didê. Niha em li qadê ne û amadehiyên cejnê bi rastî dewam dikin. Saet li nih û nîvên kêlîkî dî qeymeqamên navçeyê wekî dî jî şaredar û fermandar wê Welatîn çine cejna we pîroz kin yanî weko bê li qeymeqamtiya Midyadê ev jî bi rastî tiştekî cuda ye ku welatîn têne cem hev müdürên saziyan protokol tê cem hev ev jî kêfxweşîkê dê welatiyan weko ku bêjin nihakê li qadê amadehî dewam dikin saet li dehan wê cejn ê pîroz kirin li vê dehmê û kelecaneke zêde heye em jî nihakê em dibêjin Kesên ku beşdarî vê cejnê bê ji nihakê de cejna we pîroz bibe, vê bernameyê bi cejna we pîroz bibe. Wekî diyê ku nihakê li me temaşe dikin em cejna we jî pîroz dikin û dîsa em gotinê dine navendê birêz Çetîn Bayram. Mehmet Halîs.